Şşt, qizê navê te çi ye? Benim ismim Vardek. Ez jî Filît. Filit ismini çok severim. Oğlum olunca ismini Filit koyacağım. Wellehî ne em gelek hîjyenîk in. Lokanta me jî zaf hîjyenîk e. Him we dîtiye. Me xwe re evan mirîşka anî çînî aniye xwe re diçêre dikeve van kêzik mêzika hemûkê dixwe. Kêf kêfa wî ye, mesrefa wî tune. Me rojê dê hev hêka dike. Eva kêzik enerjî dinevî. Kuro qolo ê tiştek bêjime te da. Bêje kezeva dilê min. Min re carek dinê nebije sana seviyorum. Qizê tu çixa kêr ye te hez kirin û min dibêjim sana seviyorum î. Min re bêje evîna dilê min, dermanê dilê min. Xwedê te bistîne erê min. Hey canım benim. Qizê şarstan. Tu kî? Qizê ez im kurê Cimşîd, Cafûy dizekim. Cafo? Erê. Xalo tişte pişta min dikeve. Na na. Xarziyê xalê xwe. Tişte jî tune ez ser pişta te me tu kêfa xwe bêre. Xalo meriv divê qey darek pişta min radiçe Xwedê jê razî. Ewa gopalê min e xarzî. Ez ê xwe qurbana te kim tu çixa bedewî û. Xalê Filît ez heyrana gera serê te lê bêre atê hetenê vî çizgiyanê bimîzî temam vî zêdetir tu namîzî te wê rojê du misîn mîstibû te hildabû anû em lewitîn de hadê de qurbana te. Ya dev mûçik. Wele min tu xêr riyê te nedît ema min te re disa gustîlek stand. Oy zahir rapî pişta te bişkîne tu çixa romantîk î. Ben sana seviyorum. Selam aleykum abê hûn ayla min in? Na wele kurê kerem ayla te nîn in. Wî? Îja çi abê wele kesi Suriyeliya danî.